Dema we xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Mêvanê me yê îro helbestvanê Kurd Bavê Narîn e. Bavê Narîn du nasnameyên wî hene. Yek jê nasnameya helbestvaniyê û ya din jî nasnameya a siyasî ku wek yanî di wek endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokratê Kurdî Sûrî kar dike. Ji bo em Bavê Narîn hinekî ji nêzîkayî nas bikin, serboreya wî ya di warê helbestê de em nas bikin, her wiha têkiliya di navbera siyaset û wêjeyê de em hinekî vê mijarê ji nêzîk ve dîtinên wî li ser karibin guhdarî bikin, me xwest îro bibe mêvanê bernamê. Bavê Narîn tu bi xêrê hatî. Xêra Xwedê li te be. Gelekî spas Mamoste Helîm bo vexwendina we ji me re vê programê. Her wiha spas bo hemû karmend û karkirên Ronahî TV. Her bijîn. Gelek spas Bavê Narîn. Bala xwe didê me mesele em ê Berî ku em dest bi temamî lo têkevin mijara bernama xwe de ez ê li mesela nav bipirsim. Nexasim pê di yanî di nivîs di nav nivîskarê kurd de mesela bavê Nazê jî heye, bavê Narîn heye wilo. Çima hilbijartina vî navî yanî çima bavê mesela te keça xwe nîvisandî çima ne navê xwe yî rastî? Wala ev pirseke baş e. Ji ber gelek rexne li me dibin. Bi taybet ji xelkên me yên bakur gelek cara ji vê pir aciz dibin. Ji du egeran min navê xwe kir Bavê Narîn yanî ji bo ez bême nasîn bi Bavê Narîn. Egera yekê ev rewiştên Kurdî yên li ba me teqalîd û adatên kurdî her divê kur bi kurê xwe bê naskirin yanî bavê filan kes divê kur be. Yanî ez geleka nas dikim zaroka wan pêşîn keç bû bi navê wê keçê ban dikirinê piştî pênc şeş sala û sê çar zarok û keç çêdibûn ge kurek çêdibû ew nav diguhert. Ji bavê filanê dikir bavê filan. Yanî ev wilo cudahiya di navbera keç û xorta de min xwest ez bişkînim. Yanî yanî ku deh kurê min çêbibana ez ji bilî bavê Narîn min nedipijirand yanî. Ev alîkî meseleyê lê mesela bavê filan bi xwe ne ji çanda erebî hatiye nav Kurdan jî. Belkî ji çanda erebî û bi hewqa sal ku pêwendî di nav me çêbû bes ez gelek henin anha gelek navdar henin gelek kes henin di welatê Sûriyê de her wekî li Misrê li deverê din henin navê wan navnî erebî ne navnî îslamî ne yanî ayînî ne nema tê xuyakirin kurd in. Yanî navê min Ez navê mî ê bira yanî ê di nasnameyê de hatiye Mehmûd Dawûd. Mehmûd Mele Dawûd. Min ê navê te bipirsiya baş va te ji ber xwe bigot. Yanî ev nav navekî erebî ye, navekî ji îslamê ye hatiye hilbijartin. Min xwest ew nav nayê mero nikare bike kurdî yanî. Ji bilî ku ev demên dawî de, yanî ev nifşê dawî ku hatin nifşê me û vir de û ê berî me jî bi çend sala, êdî navê kurdî li zarokê xwe dikin. Beriyayê tune bû. Yanî dema tu bê bavê Narînê hat naskirin kurd e yanî. Ne ji ber Narînê navekî kurdî ye. Tu bê bavê Nazê lê tu navê min bêjî Mehmûd Dawûd Kes nizan kurd e ereb e çi ye nizanim. Belê. Bes wextê tu bê bavê Narînê hat naskirin kurd e yanî. Di bawer dikim wekî din yanî em dixwazin hinekî vegerin mesela dera ku tu jê tê jî ez bawer dikim yan jî em vegerin Dirbêsiyê, Dirbêsiya Binxetê. Li wê derê li ser yanî cihê ji dayikbûna te û malbata te û û vê meselê bi giştî bi kurtayî be jî tu çi dikarî bibêjî? Belê ez li bajarê Dirbêsiyê ji dayik bûme sala 54 a de. Bajarê Dirbêsiyê dikeve rojavayê Qamişlo. Kantona Cizîrê de. Min li wir dest bi xwendina xwe kir. Helbet bavê min ji beriya wê yanî di destpêka avakirina Dirbêsiyê de li wira bi cî bû. Destpêka xwendina min li Dirbêsiyê bû. Heya xwendina a navendî piştre çûme Amûdê jî min xwend. Ne ji ber tiştekî, ji ber min dixwest wilo ez têkiliyê bi bajar nî din, bi kes nî dir bikim. Ê çawa malbata te li Dirbêsiyê bû, te çû Amûdê xwend, tu tenê çûyî yan? A, ez û birayê xwe em çûn. Birayê min wê çaxê edebî dixwend. Edebî li Dirbêsiyê tune bû. Min jî min got ez jî dixwazim herim Amûdê. Bêtir wilo kêfa min ji Amûdê re dihat yanî min dixwest ez wilo têkiliya li wir re bikim. Min du sala li Amûdê jî xwend. Ew du sal jî du salê gelekî zengîn bûn bo min yanî gelekî wilo bi qedir bû, bi rûmet bû. Gelek sûde jî jê kirin têkiliya çika. Di navbera Destpêka xwendinê heya dawiya xwendinê yanî di heya beklorya bû. Jiyana min wekû xortên wê demê lê belkî pişkî cêwazî hebû di navbera me û yên wek min, hevdemên min. Jiyana min bêtir di sportê derbas bû. Wê çaxê sport bû. Sport ser futbolê dibêje. Futbolê a. Belê. Futbolê ya me bi bi tevayê ya sporta ku hebû wê çaxê sport riyada yanî min dilîst wê çaxê û belkî anha temaşevan bên bîra wan wê çaxê yanî ez wilo bi nav û deng bûm jî golarê Dirbêsiyê ferîqa tîma ehlî bû. Me Demek baş lîst û ew ferîqa ehlî pir bi nav û deng bû. Her wiha wê çaxê karê siyasî jî gûr bû, germ bû. Yanî heya ev ferîqê me ê tibê. Tu behsa çi sala dikî? Salên beriya heftê, 67a, 68a, 69 û kişand heya heftê û tiştekî jî. Di wir de hikûmeta Sûriyê yanî hêzên ewlekariyê dîtin ku yanî dema ku ferîqa me dadikete hola lîskê ku em bilîzin em û kesên Amûdê yanî ferîqa Amûdê yan a Serêkanî hemû jî girêdayî bi partî bûn. Diyar bû yanî. Yanî dema ferîqa me dadiket dikan dihatin girtin. Dikanê ê sûkê hemû dihatin girtin. Pîrekê Dirbêsiyê bi çikê xwe, bi hûçkê xwe, bi çikê xwe hemû dihatin me ev di wê demê de ha. Wana dî gi tiştekî ne normal e yanî êdî qedexe kirin. Em carna bi zorê dadiketin. Mêvanê me jî dihatin çi ji Amûdê ba ji Serê Kaniyê ba wan dihatin. Dihatin me digirtin li me dixistin wê çaxê û me dibirin mexferê û me dibirin cihê ewlekariyê, dixistin dûlaba, me tirsandin çi dikir heya me nema çare dî yanî em rawestiyan û çêbûn. Ev û piştre îja em çûne leşkeriyê û Emrê me dûr de qusifî yanî û tiştê ew tumûhatê me û tiştê me. Ya rawestgeha din ya piştî Dirbêsî ya Gomero li jînanîkariya te dineri bêtir Şamê yî yanî. Bicîhbûna te ya li Şamê yanî sedemên wê çi bûn? Çima tu li Şamê bi cîh bûyî? Ê ne min ji te re got piştî em çûne leşkeriya a a neçarî yanî ji neçarî em herin. Ez li wir piştî me xelas kir de 79 de. Û li wir jî têkiliya min bi gelek kesan re çêbû, kurdê me yê wan de re hebû. Û li wir jî hevjîna xwe li wir dît yanî û ji kurdê Şamê ye û em li wir Zewicîn û malbat li wê derê çêkir. Û malbat li wir çêbû û ez li wir mam. Mesela têkiliya bi nivîsandina kurdî re wilo li Dirbêsiyê dest pê kir ya li Şamê? Na, wekû destpêka wêjê yanî edeb ji destpêka xwendina min de yanî a navendî min gelekî wilo çêja a. toreya erebî gelekî kêfa min jê re dihat. Yanî edeba erebî gelekî kêfa min jê re dihat. Helbestên wan, rîwayetên wan, raman, roman û çîrok wan min gelek dixwendin wê çaxê. Yanî sefa hefta heşta de bûm tê bîra min min ji min bi erebî dinivîsand wê çaxê. Helbestê ê kevneşop ha. Me Abû Temam û Êlî Abû Madî û vana me gişt xwendin wê çaxê. Heya min ji mamostayê xwe re digot ê erebî jî ew ji Dirbêsiyê bû. Didît got îhtîmam heye min digot wê çaxê wek pêşberkê çêkir di nav me û tilaba de wek şevên helbestî û tişkî bes bi erebî. Lê ew pêk nedihat. Çêk nedibû û xwendina min bi erebî bû. Ji wê çaxê de wila Bendewariya min toreya erebî hebû yanî. Piştî li Şamê û têkiliya min bi hin kesan re çêbû û destpêka ê ew kesê ku min ew dît û min zimanê kurdî dît û çêja wê û te'ma zimanê kurdî û zimanê dayikê yê ji mamoste Cemalê Şêxbaqî. Ku îro berpirsyarê partiya me yê jî ew ê hanê bi bi hûrbînî bendewarê zimanê kurdî. Têkiliya te bi vê partiyê re di riya zimanê kurdî re yê ku niha serokê partiyê di vê riyê re bû. Belê, di riya zimanê kurdî. Û ew jî bû sedem ku di dû re bibe endamek ji wê partiyê. Bi rastî jî wisa bû. Di wir de. Tiştek li ber dest tune bû. Min dixwest ez xwe fêrî zimanê kurdî bikim yanî nivîsandin, xwendin wan. Dostekî min hebû dîwana kî me ez li ba wî hebû ya Cegerxwîn. Kêfa min dihat yanî ew ji bilî wê tune bû yanî dê ew taxa ku em lê li çike ê kesê min wan nas dikir yanî. Li Şamê tu jî li taxa Kurda bû li Ruknidîn bû. Me ew dît wilo bi dijwarî min dixwend. Min zanîbû ev A ye, ev B ye. Îca heyatê wan gotina bi hev veke çêkir. Lê min wilo me kêfxweşiyek de dît. Yanî wextê min dixwend gotinek zikmakî der bi mir derdiket. Yanî zimanê me ye. Bawer dikim di heftê û siya de kî me ez derket ne wilo? A. Belê. A, eyn wan çax. Me. Min çû ew defterek mezin anî, çi kir? Min got ji bo ez fêrî nivîsandinê û xwendinê bikim min ew kî me ez min hemû nivîsand û min dubare kir dîsê min nivîsand. Ji bo ew di wir de baş yanî xwendin û zimanê kurdî baş bû yanî têkiliya me. Û hilbijartina helbestê bi çi awayî bû yanî? Helbest vê dawiyê hat. Destpêkê min dixwest ez fêrî ziman bibim, xwendin û nivîsandinê. Lê min zanîbû wê rojek bê ez ê karibim bela xwe di helbestê bidim yanî. Belkî ez ne helbesta a ku bête xwestin ez binivîsînim yan ez bibim helbestvan. Lê min dixwe didî ku ez karim tiştî wisa paşerojê de binivîsîm yanî. Di wir de gotinê kurdî ji min re pêwîst bûn, yanî gotinê ê ji min winda bûn. Ji ber têkiliya me bi derdorê me, bi netewên derdorê wan gelek gotin ji me çûn rastî. Pirtûkên çapkirî berdest tune nebûn yanî. Me bihîst li deverekê li Cizîrê pirtûkê Melayê Cizîrî henin cemileka. Me çûm bi zora xwe me jê sedî me gotî hema çend roj e em ê li te vegerîn. Me hat me kopî kir hemû kopî. Û heya aniha ew kopyayê jî li ba min in li welêt. Me anî û min xwend Melayê Cizîrî. Yanî rojê du saet sê saet ku Melayê Cizîrî û heya îro bi min kişandiye, heya îro rojane divê ez Melayê Cizîrî bixwînim. Ê çi pêdiviya te pê heye û helbestê Melayê Cizîrî hemû belkî merov di mehekê yanî mehek du meh wê biqedin. Ez jê na Çi pêdivî bi dubarekirina xwendina naqede helbestê ê Melayê Melayê Cizîrî Cizîrî heye? naqede yanî tu çiqa helbestekê tu îro bixwînî tê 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 îro wateyekê tê de bibîne, tê sibe bixwîn tê wateyên din tê de bibîne. Gelek şax û paxê wê hene yanî. Di wir de me dibihîst ez bibûm yanî nexweşê zimanê kurdî. Em du kes bûn me ev kar dikir. Hevalekî me Xwedê bi dilovaniya xwe şa bike, bavê Comerd bû, ew jî min re bû. Me lê me dibîst. Bavê Comerd lê navê wî çi bû? Ebbas Osman bû. Belê. Rehma Xwedê lê be. Ew em bi hev re bûn. Me dibîst pelek zimanê pelek pelek. Ew pel çi ye? Helbest e, pexşan e, çîrok e, çi ye? Bi zimanê kurdî hatiye nivîsandin û û nivîskarê wê naskiriye yanî. Got bi got el Dêrkê ye. Em diçûme ew pel tanî me kopî dikir û me li cem xwe dihişt. Lê min ê pirsa Şamê û hebûna Osman Sebrî wê çaxê ez bawer dikim li Şamê wilo têkiliya te pêr çêbû û çi têkiliya te pêr hebû û bandora wî tiştek yanî gihişt te? Belê. Piştî wê ez di sala heştê de ez derketim Lîbyayê. Du sala li wira mam, ez vegeriyam. Di vegera min de li wir min xiste serê xwe. Ke ez vegerim, ji xwe li wir jî min gelek wilo hewl dida ez binivîsim. Min dinivîsand min wilo min pel reş dikirin û min dirandin û min davêt û tişk min ji xwe re wisa xwe tanî. Lê li Lîbya jî di sala 81 ev jî hat bîra min. Di wê çaxê de ez neçar mam ku ez tişkî bi zimanê kurdî binivîsîm bi rastî. Ji ber Revendek kurdî ê Rojava û ê dervî Rojava jî xelkê me yê Serxetê bûn, Bakurê û cejna Newrozê hat. Em gihane hev, me got em karin cejna Newrozê li Lîbya çêkin. Em çûn cem desthilata li wir cihê em lê. Me ji wan got wela cejneke me yê netewî heye Newrozê, hayê wan jê hebû. Erê me got em dixwazin li vir a çêkin. Gelekî kêfa xwe anîn wê çaxê û salonek mezin jî ji me re peyda kirin û bi hemû alavên xwe, bi hemû tiştê xwe ji me re ava kirin. Ew Newroza yekemîn bû ku me li Lîbya çêkir. A di wir de jî di wan kesê ên wan de tu kes tune bû yanî îhtîmamatê wan bi zimanê kurdî hebe. Bi erebî hebûn. Ê partiya hebûn çi hebûn. Ez neçar mam min destnîşan kirin got divê wela tu bi kurdî zanî. Ya min got ez çi kurdî zanim? Ez zanim abeya kurdî ez zanim min pişkî binivîsîm pişkî bixwînim got wela divê tu bi kurdî bî. Wê çaxê min nivîsa min tişnî wilo ji bo pêşkêşkirina hunermenda danasîna Newrozê hemû bi kurdî û îca hevalekî min jî bi erebî jê wan kesên biyanî ê ereb ji wan re. Wê çaxê Newroza yekemîn me li Lîbya çêkir em bûn û min pêşkêş kir yanî bi zimanê kurdî. Û di wan sala de me pirsa Osman Sebrî kiribû. Îca di wir. Em ji xwe re diaxivîn û navê Apo dihat, Osman Sebrî, rehma Xwedê lê be. Eno bi zimanê kurdî baş e û çîk e. Min digot bes ez veger bûbû çîk ema ji ez têhniya vegerê li min xist. Bes ez vegerim Şamê ku ez herim Osman Sebrî bînim. Wextê ez vegeriyam di 82 siya de bû sal nema tên bîra min. Di cih de Yekser ez çûme cem Osman Sebrî, ez û vî hevalê ê me behs kir. Em çûne cem Esnafkirê, kêfa xwe anî got, gelekî kêfa xwe anî, gelekî kêfa xwe tanî ku xortek biçe fêrî zimanê kurdî biba li ba wî. Ji me re got divê defterekê bîne û qelemekê bîne û mihayê bîne û çikeyek bîne. Sê salan berdewam kir li ba Apo Osman di hefteyê du cara Em diçûne balê, me fêrî zimanê kurdî dikir, nivîsandin û xwendin. Te wê çaxê dest bi helbestê, nivîsandina helbestê kurdî yê kêşsaz kir, yanî li gor yan jî bi awayekî din tê gotin helbesta klasîk ya mewzûn ya. Me min nizanîbû kêş ke a kêşsaz çi ye û a nûjen çi ye û a pexşan çi ye, helbest min nizanîbû çi ye û min nizanîbû ez çi dinivîsîm wê çaxê. Di wir de jî komek me hunerî çêbû ya partiyê bû. Koma Hilat jê re dibêjin. Ez bûme berpirsyar di wir de jî di wê komê de. Hem koma muzîkê hebû ya strana hebû ya dîlan û semayê hebû û yan jî. Ya mesreh jî hebû a çikê. Ewî çaxê hevalê Kerîmo jî ew jî bi me re bû yanî ez berpirsiyarî wî ê şano bûm wê çaxê. Li di wir de wextê me Newroz çêdikir li Şamê yan jî me şevnî çêdikir heya bi daweta. Dawetê kurdî çê dibû, dihatin cem koma me digo em dixwazin hûn bên daweta me çêkin. Dawet bi koma çê dibû li Şamê. Her wiha divê ez pêşkêş bikim yani. Yanî li min ferz bû ku divê ez binivîsim. Min dinivîsand, pêşkêş dikir. Heger ez hunermendekî pêşkêş bikim yan jî koma a dîlanê pêşkêş bikim, min dinivîsand. Gotinê xweş dinivîsandin, ê wilo lihevhatî dinivîsand lê helbest kêşsaz e, bêkêş e, çi ye min nizanîbû. Bes gotinî wilo ê netewî bûn, ê çi bûn xweş bûn. Lê di di forma helbesta Cegerxwîn de bûn, ne wilo? A a a a. Û ew helbeste berhev nekirin dûrê wekû pirtûk, wekû dîwan û ev. Zêdeyî 25 sala sîh salî çêbû tu helbesta dinivîsîn û heta niha tu pirtûk nehatîn çapkirin. Belê ji Sedem çi ne gelo? hingê ji hingê û heya anha. Rojekê jî min têkiliya xwe û pêwendiya xwe bi zimanê kurdî bernedayî. Yanî piştî wê taban gelek pirtûk derketin, gelek dîwan derketin. Ez fêrî helbestê bûm yanî ka helbest çi ye û helbest çawa divê bête nivîsandin û avakirina helbestê ser çi stûnan tê avakirin çi helbesta a kevneşop be, a kêşsaz û pêlewaz û birêzbend be û çi a nûjen be. Ez fêrî van hemûa bûm û min li gorî wan jî dinivîsand. Lê ew nivîsandin têra min nedikir yanî min ditirsiyam yanî rêza min ji helbestê re min nediwêrî ku ez wan bidim hev û bikim pirtûk. Her wiha jî min gelek şîret û temînî wê çaxê gelek dihatin bi navê Helbestvana digot dîwanek me heye û em ê çap bikin û gelek hatin bi min çêwirîn yanî deftera xwe tanîn destnivîs bû digot dikare yanî ez hatim naskirin bi bi lêvegerê ya dîwana yan rastnivîsa kurdî aliyê rêzimanî û aliyê van şana yanî Te dest pê kir tu bû alîkarê derxistina pirtûkên yanî helbestvanê din ê gelekan lê ji bo te ji bo xwe te ti pirtûk çap nekirin. Û geleka jî wana yanî ji me dipirsî digot baş e yanî em tên ba te ti ji me li helbestê me dinerê ti ji me ka ev helbest baş e ne baş e û nizanim çi ti ji bo çi dernaxi. Min ji wan re digot min got her wekî ez dernaxim ez ji we re jî dibim dernexin. Yanî hewl bidin binivîsînin. Hûn çi binivîsînin, çi bi zimanê kurdî binivîsînin gelekî baş e. Lê ew nivîsandin ya li ba xwe bihêlin ji bo bîranînê yan piştî hûn pêşkevin hûn tiştî di her carê her demekê ku hûn tiştekî binivîsin li ê kevn vegerin li ê nû vegerin hûn ê cudahiyê bibîn bê bê çixwa cudahî ketiyê. Bila pişkî bêhna me fire be ji bo ku em karibin rajeya zimanê kurdî û toreya kurdî û pirtûkxaneya kurdî bikin. Yanî divê helbest dema bê nivîsandin divê ew helbest nemire. Helbest ez zanim ku ku me navê kir helbest ew helbest divê bijî. Helbest wateya wê di xwe de ye yanî. Helbest heya ku bê nivîsandin û tu bike pirtûk û ew helbestvan divê bi xemgîniya her tiştî hest bike da ku karibe helbestekê biafirîne. Ew kesê ew karibe li vê masê binere, li vî textî binere, pê hest bike bê ev text çiqas di hundirê xwe de yan darek yan gulek di hundirê xwe de xemgîn e yan geşbîn e yan diêşe yan çike, ew helbestvanê ku karibe bizane ku ew bilbil Çi di hundirê wî bilbilî de heye ku karibe daxwaza dilê wî bilbilî li ser gula sor derxe û biafirîne û ew perda reş bidirîne û ronahiyê bide xuyakirin û tiştê ji me ve nediyar ji kesê normal yanî ê adî. Ji me ve ne diyar be ew kesê ku karibe tiştekî ji me re diyar bike ki hayê me jê tune yanî. Wê çaxê hingê ez karim bêjim ew helbestvan e ya ev helbest e. Û li gor te ev yanî mercê ku tu behsa wê dikid helbestê te di peyda nedibû. Na. Heta niha jî peyda nebûye. Belkî Li gor gelek tişt. pîvanên te yan jî li gor nirxandina te. Belkî gelek tişt peyda bûne. Peyda bûne lê ew cegera ku ez dest pê bikim min gelek nivîsandin. Ez dinivîsînim û heya anha jî li vira jî di çalakiyê li li Elmanya çi Newrozê çêbûne, çi xwepêşandanê çêbûne li pêşiya balozxaneya ev çalakiyên ku me li dijî rejîma Sûriyê dikir û çi dikir yanî li pêşiya wan li pêşiya milet Newroza li şahiya li wan çi cara ez diçûm min helbest nizam helbest bû ne helbest bû nizanim min tiştîn dinivîsandin û çepik gelek dihatin. Lê ez bi wan çepika gelekî çîk nabim, kêfxweş dibim û spasiya wan dikim wan kesê ku çepika dixin. Lê ew çepik ne belkî ji navê Kurdistan wextê derbas dibû çepika dixistin ya navê Pêşmerga derbas dibû ya ala Kurdistanê derbas dibû ji wan re li çepika dixistin ne eno ku helbestek ya ez helbestvan im. Belkî rojek bê ez karibim piştî min wilo derdora xwe dît û min ê kevn dîtin çi kesê nivîsandin. Wê çaxê jî min digot min ji wan kesa re digot û hin kes jî henin mijûl bûn di toreya kurdî de û em rûdiniştin yanî wê çaxê me wek kombendek ji xwe re çêkiribû ji çend kesa li Şamê û mamoste Dahan Elfetah jî wextê wilo seredana Wek şevbihêrkên wêjeyî bûn, şevbihêrkên edebî bûn, ê edebiyatê bûn. Rojane bû. Rojane ya heftane? Na na rojane hema kengî bê soz em li hevdu rûdiniştin. Em vala banam digihane hev. Ez bûm, diya ciwan bû, gelek xort hebûn. Em rûdiniştin. Ku dîwanek derketa, em li hev rûdiniştin, me ew dîwan yek dibû berevaniya wî helbestvan dikir û ê di jî em ê rexna bikin. Yanî ka ev helbest, helbest bi helbest me dixwend, ka ev çi dibêje. Bi amadebûna xwediyê dîwanê yan bêyî wî? Na, na. Ew berê me jê re ê me nas dikir, min bi xwe jê re digot, min digot Ê ê ê dihate ji min re digot yan min nivîsandinî didîtin yan jî min asta nivîsandinî wî û ramanî wî didîtin min digot ne ne dem e yanî ku bê çapkirin yanî heyf e yanî guneh e yanî ji bo zimanê kurdî yanî yanî tişt bê nivîsandin min ji wan re digot wê rojekê bê li evana hemû li bêjinkê kevin yanî wê li bêjinkê kevin wê bimirin. Hûn ne xuya bin yanî û eger hûn pera lê datînin yan hûn zehmetiya dikêşin ji bo derxistina wê, wê çaxê jî qedexe bûn û bi qeçaxî çêdikirin. Belkî di têketana zindana jî ji bo wê. Tiştekî din di bala min de ye ji ser helbestên te yê ku tu dinivîsîn yanî girêdana te bi wê yanî bi helbestê yan kêşsaz yan jî ê Wek tefîlê yan jî bi tu awayî yanî tu hinekî bi mesafet ma li hember helbesta pexşaneyî wiha. Yanî sedemên vê yekê çi bûn? Ez bêtir a baram dikişîne û kêfa min jê re tê. Hêj yanî a kêşsaz ya kevneşop. A kevneşop ne bi ramanên xwe ye, ne bi ramanên xwe. Yanî kevneşop ji vê demê re jî dimeşe. Lê tu nabînî bi çûna Cegerxwîn û Seydayê Tîrêj û Keleş û van re piştî wê yanî wek dibê yanî tu rê yan jî tu cî nema ji vê helbestê re di nav qada helbestvaniya Kurdî de. Hê jî dezgehê me çênebûne. Nuha belkî em nih dest pê dikin yanî li Rojavayê Kurdistanê dezgeh çêdibin, zimanê kurdî çêdibe, hezara ana fêrî zimanê kurdî bûn, nivîsandina kurdî mijûl dibin bi rêziman, gelek gelek rêzimanzanê me çêbûne û gelek helbestvanê me jî çêbûne lê bi awayekî akadîmî. Ku em bên li helbestê binerin, helbest divê di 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 merahila derbas bin yanî. Pêvajoya ez nikarim ez bêm cara pêşî ez helbestê binivîsim ez herim a nûjen ya pexşan. Helbesta pexşan. Divê divê hayê min ji ê kevneşop hebin yanî. Her kes yanî tu li ser her kesî dibê heta xortek niha jî got bê dest bi nivîsandina helbestê bi divê helbesta kevneşop binivîsîne dû Na ne binivîsîne ne binivîsîne. Divê hayî jê hebe. Divê xwendibe. Baş e bela hayê te jê hebe lê divê tu karî rast yekser binivîsînî. Texmîna min de gelek henin anha dinivîsînin. Naxwazim wan bi nav bikin yanî hayê wan ji Melayê Zîrî din. Hayê wan ji Feqê Teyrat in. Halê wan hayê wan ji ew kevneşopên ê ê ê ê zengîn nexwendin. Ehmedê Xanî nexwendine. Memo Zînawî gelek tişt wextê wan bixwînin sûdeyê ji wan bigirin, ji peyvê wan, ji wêneyên helbestî, ji ramanên helbestvan, ji kela dilê helbestvan di wê demê de kare îja wan tiştana bi helbesta nûjen binivîsîn. Lê anha gelek dema helbestê dinivîsîn ya ez ji wan dibêjim ev wela gotinê xweş in. Bi rastî jî yanî ew gotin wextê dema tu dixwînî xweş e. Lê ku navek din lê bibaya baş ba. Ew nav çi ye ez nikarim lê bikim. Yanî ya belkî ereba ji xwe re lê kirî xewatir ma xewatir. Lê bi kurdî çi navî lê bikim. Ê me bi kurdî çi dinivîsîn ku ne çîrok be û roman be helbest. Yanî gotinî wilo pişkî li hev hatî bin. Mamoste helbest eger em ketin gêra şirovekirina helbestê. Na tenê em dixwazin dîtina te nas bikin û em ê vegerin mijara xwe yî din. Yanî helbest ta ku bibe helbest gelek gelek şert û mercê wê hen yanî. Yek ji wan tu dibêjî kêşsazî ye, ne wilo? Ne bes kêşsazî yanî a kêşsaz heye û rêzbend heye bi rêzbend û bi kêş û pêlewaza. Yanî mewzûn be bi qafiye mirov pişkî wergerî jî çike. Tenê wilo ne têr nake. Yanî dema tê helbestekê bixwîne ji serî heya dawî bi pêlikan hatiye girêdan yanî yanî birê yekê û birê diduwa pêlikê wên wek hev bin he berî pêlika berî pêlik derkevin Taban pêlik kevn hene pêlewaz. Melayê Zîrî di her du dîwanê Melayê Zîrî me bi destê xwe me hemû hatiye veçirandiye bi awazê wên pêlewazên wê bi hûr. Melayê Zîrî hemû mewzûn in. Li gorî ne tenê ê bi hûrê ê erebî yanî pêlewazên erebî ê Xelîl Ehmed Xelîl Firahîdî vê çi ye? Ew 16 behr in ê erebî. Melayê Zîrî ew her 16 behr di wan her du dîwana bi kar aniye, derî wan 16 behra şeş heb hene di wan şazda de tune ne. Ew bi taybet ê Melayê Zîrî ne. Lê ez helbestekê bibînim ji serî heya dawî rêzbend bi rêzbend bi qafiyeyê û û bi pêlewaz hatiye girêdan lê ez wê jî navê bikim helbest jî gelek ew nav jî lê nabin. Baş e ev mijarek dû dirêj lê em ê bên ser mijara xwe ya din ji bo. Ez ya belkî wilo bi erebî jî heye û bi kurdî jî hemberî wê heye yanî helbest heye û rist heye. Ez ji xwe re birêsim. Ez karim pexşan binivîsîm, çîrokekê binivîsîm. Ez sê çar peveka bi hev binivîsînim bi hemû pêlika û bi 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 qafiye û pexşan e, çîrok. Baş ew nabe helbest. Baş e, mijara din a ku min dixwest em behsa ê bikin mijara hatina yanî siyaset û helbestvaniyê her duwan li cem te yanî di awayekî de tiştekî wiha di di nav Kurda de heye yanî dema ku yek di qada siyasî de kar dike wek nasnameya wî siyasî heye bi vî awayî tê naskirin bi awayekî wilo tu bêje yekser Têkiliya wî bi aliyê din de bi wêjeyê re bi edebiyatê re tune ye yan jî tu nasnameyek wî tune ye. Wiha lê hatiyî wek kesê ku helbestvan yan nivîskar be divê karê siyasî yan jî karê di rêxistina din neke yan jî li derveyî wan. Yan zihniyeta siyasî a kurdî. Bi awayekî hatî çêkirin ku kesên di warê edebiyatê wêjeyê de kar dikin derveyî wê mayê. Li ba te bi awayekî wilo wek meriv dikare bêje tiştekî awarte heye ku hem ev alî hem ew alî her du hatina van her du aliyan cem hev û jiyana wan bi hevdu re çawa çêdibe gelo? Ez wekû Kurd ez tu cêwazî di navbera wêje, wêjevan û torevan û yan jî çîroknivîs ê zimanê Kurdî û yan jî helbestvan û siyaseta Kurdî cudahiyê di nav wan nabînim yanî her du jî têkelî hev in, bi hev girêdayî nin û her du jî rajeya netewa Kurdî dikin. Ez mirovekî Kurd im. Dema ez têm ku zimanê xwe dixwînim, ew ziman dikeve rajeya netewa me, netewa Kurd. Zimanê zikmakî bêm vejînim ji wendabûnê, ez bim ku ê dibe çi dike, ev ne ji xwe re dikim. Ez ji netewekê re dikim. Ew bi serê xwe siyaset e. Siyaset e, Ê madem ew siyaset e, tu wê siyasetê dike pêdiviya te bi kirina karê partîtiyê çi ye, yê rêxistinî çi ye? Ew siyaset wextê mero dikişîne ew zimanê kurdî û ew nivîsandinê te dixwîne û ew gotinên wisa ê ê ku dilê mero birîn dike ku kezeba mero dişewitîne ku te dibîne helbestvanê wê demê ji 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 zilm û zordariya ku ku desthelat li li netewa kurdî dikir ku dixwest zimanê wan bipişivîne netewa kurdî tune bike. Ti helbestvanê wan dixwîne, wextê ti dixwîne yanî ew pesneke ji helbestvan re jî hemin bes naçar dema helbestvan bi wê remziyetê binivîsîn yanî dema digot gulek û sor û ser û çiya û nizam çi behsa Kurdistanê dikir. Behsa miletê Kurd dikir, behsa êşa miletê xwe di riya bilbilekî, di riya gulekê re, di riya nêrgizekê re, di riya keçekê re dikir. Ewa hanê me gurêxî me me tehrîd dikir ge ge em baş e ev çi ye yanî mana xwe netewek heye bindest e wextê ew net ez ji wî netewî mim bindest im divê rênî hebin ke ez karibim Tê de di wan riya de ez ez xizmeta ji bilî ku nivîsandin û zimanê kurdî ez bixwînim ke ez karibim xizmeta miletê xwe bikim. Yanî û di wir de jî rêxistinê me bûn, partî bûn. Çendî ku wê demê û vê demê jî heya niha jî yanî ne wilo serbest in û çêkin qedexe bûn jî û gelek metirsî jî hebû lê pir bi me xweş bû wê çaxê çêk dikir. Lê di riya ziman ez çilo derbasî wira bûm Her dibe zerbaz me dê hê hê el derbêsiyê dema me futbolê bi gogê dilîst, dema li me digirtin nedihiştin em bilîzin, me ji hola gogê derdixistin û em dibirin mexferê û li me dixistin û em dibirin ba ewlekariyê em siyasî û em eskerî bûn nizam çi bûn wê çaxê me dixistin dûlaba li me dixistin ji ber ku em bi gogê dilîzin. Ê baş e ew çi serbixweyîtiya ku îro gelek ji nivîskarên me, ji rewşenbîrên me bangeşiya vê kêşeya serbixweyîtiya rewşenbîran dixwazin yanî ew rewşenbîrên serbixwe yanî çi serbixwe wê yanî wê wê ji ji çi dûr kevin ke bibin serbixwe yanî. Baş e, tê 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 ser çi binivîsîn? Mebest hinekî yanî mebest ji serxwebûnê serbixwebûna yanî nekirina karê siyaseta rojane û karê rêxistinî û tenê kirina karê wêjeyî yan jî yê edebî û ro. Yanî eger mesele bi vî rengê ku tu dibêjî be, çima di qada kurdî de Ev mesele wilo ji hevdu hatî cudakirin yanî li gor dîtina te yanî eger em bêjin sûc bi li kwî derê yê gelo yan jî şaştîk hebe di kwî derê de yê hetanî ku wilo hinekî ji hevdu dûr ketin heye di navbera her du qadan de. Ew nikarin ji hev dûr bibin yanî ne rêxistinê me karin ji rewşenbîrê xwe dûr kevin û ne rewşenbîr jî çendî ku bên em serbixwe in wê ne serbixwe bin yanî baş e serbixwe bin ne girêdayî bi partiya bin. Bi karê rêxistinî, ne hevalê ne endamê partiyekê bi di warê rêxistinî de, bes tê nikare serbixwe bi ji netewa xwe yanî tê nikaribe tê her di êş û. Bawer nakim kesî doza serbixwebûna ji netewê kiribe yanî bêtir. Mesela mesaf hebûna mesafetekê di navbera karê wêjeyî, edebî, kulturî û rêxistinî Ez bawer nakim tu rêxistin ceger bike şerê rewşenbîrekî bike ku ew rewşenbîr xizmet û rajeya netew û pirsa kurdî bike. Wextê em bibîn rewşenbîrek dinivîsîn di êşa miletê xwe di di vejandina zimanê kurdî, rêzimana kurdî di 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 şiyarkirina nifşên nû ji xortên me yan ji yan di di warê rexnê de ke eger rêxistinên me Ewana çavnêr in û wextê helbestvan her wekî min di destpêkê de jî got yanî wê ne mirovekî normal e yanî ne wekû yekî normal bi karkirek bi hayî ji wêjeyê tune bi hayî ji netewê tune bi li van rêxistina ew rêxistin çi bike çi têke bi şaşî ew ê normal nabîne lê ew ê ê rewşenbîr dibîne, ji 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 xeyrê xwe bêtir dibîne, ew jî ji erkê wî ye ku eger şaşîtî hebin, şaşî jî henin gelek in, wan şaştiya berçav bike û çî bike. Mixabin yanî ev rexne rexne a ku ji bo rastkirinê û ji bo pêşxistina wan dezgeha û wan rêxistinan û ji bo têkev xizmeta kurdî gelek ji wan xircir û gelek ne bi hemû helbet Ji bo serboriya te min dixwest ez bipirsim. Belê. Ji bo serboriya te mesela heger em bêjin ku heger ne ji wî karê siyasî ba ew mijûlbûn û Dema te yî zêde gote bira di warê helbestê de wê tiştekî wê tiştek li ber destê te tune ba gelo bikêmanî em bêjin pirtûkê çapkirî û yanî vî alî zirarê negihand zirar negihand serboraya te ya di warê nivîsandina helbestê de. Na nexêr. Ez di vir de dîsê yanî mamostayê me ê vê dayî ê ê rewşenbîriya me di zimanê kurdî de. Wilo şayî kir û û pijihand mamoste Cemal. Cemalê Şêx Baqî bû. Ji ber di zimanê kurdî di û di di wêjeya kurdî ya kevn û ya nû agehdar e bi hûrbînî û kûrahî. Di wir de eger min çi dinivîsand min li derekê xwendiba Me hevdû dîtiba digot te di wira de şaş kiriye, te di vira de şaş kiriye, te ji ber wilo min çi dinivîsand ez diçûme balê min pêş dixist. Wê çaxê ew serokê partiya me ye. Serokê partiya me ye ji min re digot bavê Nenî ku ez rojekê bibînim te ev riya helbestê yan roman yan çîrok te rêk ji xwe re hilbijart. Û te çi kir? Wê çaxê em wek partî em ê dozê li te bikin karê rêxistinî bisekin he û ti karê xizmeta kurdiyeta xwe û netewa xwe di vir de bike bila tu di her dua de te'de li te nebe di çîkê de yanî. Li gor dîtina te çima ew armanc pêk nehat? Ê ne mişterek e heya anha ez xwe dinabînim ke ez karibim ez karim ez karim Îşev rûnêm ez pêj navê wan bikim helbest binivîsîm. Îşev ew rist gotina li hev bînim û û li gorî pêlewaza û li gorî rêzbendê wê hemû temam e. Lê ez wilo nikarim xwe qane bikim ku ev wê bijî yanî ev helbest. Kengî min dît ez ê karibim yan jî niha yanî rewşenbîrê me çêbûne, mamostayê me çêbûne ê zimanê kurdî karin ji hev derxin yanî ka ev wêje wê bijî, ev helbest wê bijî yan na wê çaxê ez ê dest pê bikim. Belkî jî anha di van çend salê dawî ku ji me re mayê em karibin tiştekî binivîsîn. Bi hêviya emrekî dirêj bavê Narîn yanî dema me li vê derê qediya gelek spas ji bo hatina te ya bernameyê heger gotinek te yî dawiyê tune be em ê bernama xwe bi dawiyê bikin. Gotina mî dawiyê ku mero di çi warî de be di warê hunerê de, di warê muzîkê de, di warê nivîsandinê de, di warê siyasetê de, di warê partiyetêyê de, di çi warî çi partiyê de be, di çi deverê de be Tenê tiştek ji me tê xwestin netewa kurdî ti di çi riyê karibe xizmeta wê netewê bike. Miletê Rojavayê Kurdistanê bike, ev kantonên îro li Rojavayê çêbûne, em piştgiriya wan bikin, piştgiriya ew şervanên bi navê YPK û YPJ ku şev û ro rewanê xwe, canê xwe dayîn ser destê xwe, berevaniya xak û xelkên me li Rojavayê Kurdistanê dikin, em piştgir bin ji wan re û em ê bi ser kevin wê çaxê û înşallah. Gelek spas. Spas bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hû bimîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.